Jiber virusa koronaya li bakur jî navendên danûstandinê hatibûn girtin. Bi destpêkirina pirûsaya asayîbûna jiyana rojane, navendên danûstandinê jî hatin vekirin. Li navendan jî tedbîrên pareziyê hatin girtin. Di têketina navendan de bi kamerayên termal germahiya laşê welatiyan tê pîvan û yên ku germahiya laşê wî ji 38 pile û jûrtir be nikare têkeve hundir. Rêveberên navenda danûstandinê dibêjin, wan hemû tedbîrên paqijî û xweparastinê girtine, li divê welatî jî baldar bin. Gelek tengasî hebû bi heqîqeten yani dinya heya îro tişkî ewa nediye. A ji ber wiha wî yani insan tedirgîne nizane çi bike. Em jî em dibin em bi alîkariyê bi hevra em her du aliyê em û kirêciyê bi hevra em alî bi hevra alîkarî bikin. Em inşallah ve tengayiye em behavra em xilas bikin. Amacımız burada Diyarbakır halkına em li gorî hişyarî û rênimayên Wezareta Tendirustiyê tevdigirin û me hemû tedbîrên xwe li gorî van hişyariyan girtine. Em pabendî rênimayanin û me kameraya termal li têketinê bicih kir. Em kiriya vê mehê jî ji kirêciyên xwe nagirin û di maha hezîranê de jî em 165 kirê ji wan werine girin. Navendên danûstandinê dê saet 11 vebin û saet 19 werin girtin. Beşa restoran û sînema û şahiyê heta demeke din jî dê girtîbin. Lê tê çawerê kirin ku piştî cejna Ramazanê ew jî dê werin vekirin. Ji ber ku rojên destpêkêne hîn hin dikandarên deriyên dikanê xwe venekirine. Yên ku vekirine jî dibêjin, rewşa aboriya wan xirab bû. Lê rêveberiya navenda danûstandinê di mijara kirê de alîkariya wan kiriye. Îro ve hêdî hêdî înşallah her çi daha xweş be. Me dikana vekin. Tabi hinek tedbîrê xwe me bistînin. Bê maske em naxneqînî. Zêde em nahêlin hundur qelebalix be. Dezenfekte heye, maske me hene. Yani kirê olarak AVM destek derket. Lê wekî dî çekeme devam dikin. Maaşa elemana em didin. Yani aslında her tiş vokabere devam ediyor ama tıkan girdiğine gelirtine ama gider hemen hemen aynı devam ediyor. Li Diyarbekirê 6 navendên danûstandinê hene. Ji beriya koronayê rojane nêzî 200 hezar kesî serdana navendan dikirin. Tê çawerê kirin ku di rojên ber bi cejinê de qelebalix zêdetir bibe. Tevî destpêkirina pirûsaya asayîbûna jiyanê jî berpirsên qada tendurustiyê dibêjin divê welatî pabendî rênimayan bin. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.